Endamekî Desteya Serokatiya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê got ku ji destpêkê ve ENKSê helwêsta xwe ji êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê diyar kir û li dijî wê êrîşê derket. Mehsen Tahir endamê Desteya Serokatiya ENKSê ji Arkê re ragihand ku ENKSê li ser du astan kar ji bo rawestandina êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê kir û berdewam wê di hewlên xwe de berdewam be. Endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê da xuya kirin ku li ser astê navdewletî şanda peywendiyên derve ya ENKSê seredana Amerîka kir û wê piştre seredana Ferensa û hin welatên din bike, ew jî ji bo rawestandina êrîşa Tirkiyê li ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Tahirê serbar kir û got ku ser asta herêmî û navxweyî jî Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê gelek çalakî li ser astê bilind kirine. Derbarê êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê Tahir got ku êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê bi planeke Tirkî û Rûsî dest pê kir û rejîma Sûriyê jî ji wê planê ne dûr e û Amerîka bêdengî hilbijart. Endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê eşkere kir ji ber planên ku li ser astê navdewletî hatine pêk anîn li ser Efrînê, ENKS'ê neçar e bi tenê diriya diplomasî ve tevgerê bike. Herwiha Mehsin Tahir got jî ku armanca Tirkiye ji êrîşê têkbirina rewş û projeya Kurdî ye li Sûriyê, herwiha cudakirina herêmên Kurdî ye ji hev û gurtirkirina nakokiyan e di navbera pêkhateyên Sûriyê de. Di dawî de endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê got, ji ber ku PYD bi tek alî karên leşkerî dike, ENKS'ê neçar e ku bi tek alî kar di warê siyasî de bike.